Belê bînerên hêja her bi çeteyên DAIŞ'ê em dewam bikin li herêmê Hêzê Sûriya Demokratîk hem Qesedê û hem jî hêzên asayîşê derb li ser derbê li van şaneyên razê yên çeteyên DAIŞ'ê didin lê herêmek jî heye weke herêma parastina çeteyên DAIŞ'ê ye ew herêm jî herêmên ku Sûrî yên ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hatine dagirkirin. Îro jî di beşa rapora ku ji aliyê Navenda Belgekirina Sûriyeyê ve hatine parvekirin ku navê çeteyên DAIŞ'ê yên li herêmên dagirkiriyên ku di bin kontrola dewleta Tirkiyeyê de ye ev çete li wir kî ne û berê di nava çeteyên DAIŞ'ê de çi erk dabûn meşandin jî hevalên me navê çar çete serçeteyên destê wan di gelek hovitiyên li ser xelkê Sûriyeyê de heyî ji me re amade kirine ku yek ji wan jî çeteyê bi navê Xebat El Îraqiya ku bi xwe xelkê Îraqê ye di sala 2013 an de Tevlî nava çeteyên DAIŞ'ê dibe taybetmendiya vê çeteyê ku niha li Girê Spî li herêmeke dagirkirî ya di bin kontrola dewleta Tirkiyeyê de ye. Vê çeteye di êrişên 2015 an yên li ser Kewke ya bajarê Hesekê de raste rast destê wî ya hebû. Agahiyên hîn berfirehtir jî em di vê nûçeya hevalên me amade kirî de hîn bibin.